Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu dema we bi xêr bê înşallah. Vêga em derketina ciyekî derve, ciyekî şîn nav geya, nava kulîlka, nava dara kulîlk vebûna çûk, kêzik bi zimanê xwe Rebbê xwe zikir dikin, Xweda zikir dikin. Li vî alî dengê dengbêjekî tê ji dûr. Li vî alî dengê pastê bara bara mihaya, bara bara berxaya. Gerdûn sax bûye careke dîn, heşrê têne bîra însan. Bi rastî jî li vê dê ruhê însan weke ji hemû alî ve weke senfoniyekê tê. Ruhê însan wilo rehet dibê, însan li vê dê. Rehetiyeke xweş dibînê, ji bonî her kesî şîretek baş ku werin va da bibînin belê. Piştî vê bi rastî niha ku di mirov di însan têne cem hevdu halê hevdu pirs dikin. Piştî çend peyva kelîma xebera te dît dest xeberê xeberdaneke vala yeke berhewa kirin yeke boş. Ê navê wê ji xwe berhewa ye. Xeberdana boş û betal a. Fêda însan, karê însan tê de nîna, lê xisara însan gelekî tê de heye. Meyzênin Rebbê me di Qur'ana Kerîm de Sûretê Qaf ayeta hijdeha de, Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm, Ma yelfîzû min qewlin îlla ledeyhî reqîbun etîd. Tu xeber, ti peyv ji devê însan dernakeve ku li cemê di milyaketê ku hişyar û ew tiştê ku xeberdana wî di nivîsên qeyd dikin go nebe. Yanî çi xebera ku ji devê me derkevê milyaket wa dinivîsênin û ew tişt wê êne pêşiya me belê. Binêrin Seydayê Bedîuzzeman Rahîmehullah weke tefsîra vê ayetê tiştekî xweş ji me re dibêjê. Dibê ku ji me re bêjin bê li serê vî çiyayê hayî bilind, çiyakî miqambilî bajêr, Siltan kamerake mezin deynaye, ew kamera xeberê ji devê me derdikevin û ef'alê me, fi'lê me, karê me hemû qeyd dikin, em ê çi kin? Em ê gelekî hey ji xwe hebin. Aha meyzênin. Yanî ev ayeta Qur'anê eynî weke kamerakê bala me dikişênê. Gerek em gelekî hey ji xwe hebin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam wexta ku behsa muslumanekî baş dike wiha dibêje, Min husnî îslamil mer'î terkuhu ma la ye'nîhî. Dibê xeberê nebaş ew xeberdana berhewa ku terk bike ji musulmantiya xweşikbûna musulmantiya yekî ya, ya însanekî. Yanî însan çiqa xeberdana xweş bêje dêmekî wilqasî musulmanekî baş e. Dîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê ew kesê ku îmanê bi Xweda bênê û bi roja axîretê bênê yan bila xeberdana xweş bêjê yan jî bila hiş bê, tiştekî nebêjê. Binêrin ku însan diçê nava civatekê, însan bi cilê xwe diçê nava civatê lê bi xeberdana xweş tê oxirkirin, dibê oxir bê ji te re, qedr û qîmetê wî bi wê xeberdana wî ya xweş çêdike. Bi rastî Xweda Ezze we Cel zimanek daye me. Meyzênin di qet dinan, sû çend heb dinan, di lêv, di guh û hiş daye însanan. Yanî weke ku bê tu carekê ştexilî bila di qet dinan wê ştexaliya te bisekinênin, du lêv bisekinênin, bi du guhê xwe ka bihsêna. Hişê xwe weke mêzînekê, weke teraziyekê deyne serê û lê bihsêna. Sehabiyekî pêxember, hevalekî pêxember navê yî Ebû Zer, razîbûna Xweda lê bê, gelekî qedirbilind sehabiyekî wilo ye. Hemû sehabî jî wilo ne lê xisûsen bi taybet Ebû Zer. Îmranê kurê Hittan dibê ez çûme mizgeftê meyza li anîşke mizgeftê Ebû Zer cibê xwe avêtê ser serê xwe li wê dê bêhêş sekiniya. Gom got ya Ebû Zer ev çi halê te ya? Got Ebû Zer gom ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam his kir wiha got, El wehdetu xeyrun min celîsis-sû, tenêbûn ji hevalê ne baş çêtir e. Hevalê baş jî ji tenêbûnê çêtir e. Xebera nexweş ku însan bêjê sikût bike hiş bê çêtir e. Ema ku xebera xweş bêjê ji hişbûnê gelekî bi xêrtir e. Pêxember aleyhîsselatu wesselam got. Însanê kamil, însanê baş xebera wî xweş e. Xweda Ezze we Cel me hemûa bigerênê ji wa însanê baş înşallah. Xatirê we.